Belê temaşevanên hêja em ê bêne ser zirar û ziyanên van operasyonên artêşa Tirkiyê li ser axa Herêma Kurdistanê ku îro daxuyaniya Serokê Civata Parêzgeha Duhokê Birêz Fehîm Ebdullah jî hebû li ser vê babetê dibêje dar têne birîn, bi riya kompaniyan jî ew dar têne firotin yanî hatina Tirkiyê bo Herêma Kurdistanê ne tenê bi mebesta operasyona ye bi qasî ku xuya dike berjewendiyeke maddî jî tê de heye, menfietek jî tê de heye weke ku xuya ye bûye bûye bazirganî dema ku nimûneyek weke nimûneya Efrînê hîna li ber çavê me ye dibe sedemê şik û gumanan di nava xelkê Herêma Kurdistanê de jî. Ez ê van pirsyaran ji birêz Fehîm Ebdullah bikim, Serokê Civata Parêzgeha Duhokê niha her ji Duhokê bi xwe li gel min e. Dem baş birêz. Dem baş. Belê, di daxuyaniya xwe de hûn balê dikişînin ser wê yekê ku artêşa Tirkiyê bi riya hinek kompaniyan daristanên Herêma Kurdistanê dibire û bazirganiyê pê dike, difiroşe. Tu belgeyên piştrastkirî li ser vê yekê li ber destê we hene? Hindek ev pêzanîne gehiştîne me em yê tekîda evan pêzanîna dikeyne ve bi rêka hindek kenala jî û gumana me li vê çendê gelek gelek zêdetir lê têtin. Ji ber ku li payîza sala 2018 jî karekê ji vî rengî li devera Gulî Joriya em bêjîn li gundê Nizorê û Êkmalê û Sîlê ku aqarê her sê gunda bi navek dikevitin dibêjine nehêlê li wê deverê bi berfirehî xelkê van gunda li ber ronahiya rojê dengê amraz û mişar û makînêt wan li pêş çavê xwe dîtin. Et wî wextî de et rêka bêjin kargêriya parêzgeha Duhokê de me agehdar kirin ku peywendiyê bi waliyê Şernexê û deselatdarê wî layê wî wî rexê hidûdî bikene ve û ev çende hate kirin û tuxîbek bo vê çendê dana. Ji ber hindê jî belavbûna an gihiştina evî deng û basî bû me ku heman ev operasyone Ya li deverê bêjîn hevtuxî li sinorê Hirorê û Kêste û ewê zincîre gundê me dubare dibîte ve pirastî em vê gavê jî kê yê bi cidî muhawele dikeyn ku peywendiyê digel xelkê ewan gundê di rexê diyê yê sinorî bikeyne ve û di rêka hinde kenalê taybet de Bo tekîdkirina vê çendê wekî min berî nike gotî ji ber ku pêştir ewan ev kare kiriye. Li gel li gel aliyên fermî Birêz Ebdullah tu pêwendiyên we hene ji bo vê yekê çi artêşa Tirkiyê be çi gundparêz bin ji ber ku piranî xuya ye bi riya wan gundparêzan ev kar tê kirin. Pêwendiyên we yên fermî jî hene ku hûn wan ji vê yekê agahdar bikin, hişyar bikin? Peywendî li ser astê her du wekû me gotî parêzgeha Duhokê û evan bêjîn wîlayetê yê hevsinor digel me da ji ber ku her du sinorî ne û yasa bineret cîg da ev hinde cara ev ewe rê tê te dan bo hindê ku Peywendî û axiftin digel ê ku dihebitin, dîsa di rêka hinde kenalê diyê di fermî jî de em hewl û bizavê di xwe dikeyn bo hindê ku hir çi nebitin rê li van new'e kiryara bête girtin bi rastiye ve yanî karesateka êkcar êkcar mezin e vêca bêtin bi hindek meremê dijîk meremê bazirganiyê û Bêjin ji navbirina daristana ya ku may jî bi dîtina min şera jî da hêşta hindek heku dibêjin exlaqiyat hene, hindek pêgîrî hene, hindek iltîzamat hene. Ber hindê jî vê çendê de bi rastî mezintirîn ziyan ew e ya ku ya ku hemî ev aqare aqarê va gunda tê teşewitandin û evê ma bîtin jî destê mişar û amrazê twabgehî tê bo hindê ku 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 ji nav biben çol bikin. Em gelek gelek cidî ne û em gelek gelek jî rijdîn di vê çendê de. Eger eger ew bîtin zîtirîn wext bête rawestandin ev kiryar e. Belê birêz Abdullah di hiqûqa navdewletî de cihê vê yekê nîne yanî tawan e bi rastî. Li ser vê bingehê gundiyên wê mentîqê, gundiyên deverên sînorî gelo dikarin bi riyên hiqûqî daxwaza qerebokirina ziyanên xwe bikin ji ber ne tenê dar hatine birîn yên derdora bingehên serbazî rê jî têne vekirin. Dema wan riya vedikin bo bingehên serbazî di nava daristana re dibin û ew daristan jî têne birîn. Yanî zirar û ziyaneke berçav heye li Herêma Kurdistan. Mirov nikare bi riyên hiqûqî daxwaza qereboyekê bike? Ew rast bîtin her du alî, ne aliyê yê bêjîn yê hikûmeta Tirkiya û ne aliyê bêjîn pkk jî her du layê şerî bi mixabinî ve bi hîç rengekî ew zerer û ziyanê ku çi bi jîngehê û daristanê û koz û pawana dikevîtin çi jî deramet û bax û bîstan û milkê xelkî dikevîtin. Hîç tiştek li ber çav nayête girtin. Îca ne nek her demê operasyona jî da hêvîdar xan demê operasyon bi dîmahî tên. Ev ca ew kiryara me gotît wextê tenayiyê de ew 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 daristan me dîtin hatine guhorîn û û renge xelkê wa gundêt min nav jê înay bi çav dîtin kanê çawa ewan daristana ji nav da ben. Yanî ev kiryareya berdewam e nek her Di demê şerî bi tinê de an demê operasyona bi tinê de tête kirin. Belê ez gel te de me birina rêk û rê bûara her her teqîna guletopekê yan jî burdûmankirina ya ya xalekê li vî demsalî dibîte karesateka êkcar mezin û bi deha eger nebêjîm bi seda û hezara donemê Yê te erdî yê ji nav çûn û yê têne têne şewitandin. Belê birêz em bêne ser ev zirar û ziyanên bêguman xwezayî ne yê ku li jîngeha Herêma Kurdistanê dibin lê gelek kes jî cî warê xwe derketine ji neçarî, gund vala bûne. Ew çawa ye niha rewşa dawî li wê devera ku şer lê dibe çi ye ji bo wan kesê ku koçber bûne çi tê kirin ew kesê ji gundê xwe neçar dibin derdikevin kî xwedî li wan derdikeve? Gund rastî hêşta eve nebûye ew arê şahinda mezin hindî ku ew gund û gundî dixema bêjîn terş û tewalê xwe û çem û bax û rezê xwe dane. Yanî bi dîtina min hêşta eve nebûye ew arê şa mezin bigehîte hindê ku koçberiyek çêbibîtin yan jî bigehîte hindê ku Kemp bêne dirustkirin an ew bîte ve. Nexêr hêşta negehiştiye wî wî hedî. Lê mixabinî ve yanî hemî ew gund gundiyêt me yê xwe dibînin ji nişkekî ve xwediyê çinîne. Yan jî li pêş çavêt wî gundê wî yê dişewitîtin û bax û bîstan û bêjin koz û pawanê gundê wî hemî yê tête şewitandin ku jîn û jiyara wî li ser e. Ma eger jîn û jiyar nema nema êdî mana li wa gunda dê çi bîtin. Ber hindê ew jî dê nevala kirin û û misîbeta mezin jî ew e yanî tuxîbekî narawstin. Her du la jî narawstin. Yanî meydaneka ya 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 vekiriye bû bêjîn Sinorê parêzgeha Duhokê bûye meydaneka vekirî bû, tesfiya hesabatê di qotê de dikin û heta wê vetire jî çi hêzê hikûmeta ya Tirkiya ne û leşkerê Tirkiya ne çi jî bêjîn hêzê gerîla ne hewl diden ku pitir ev leşkere berif kîratiya axa ya ya Herêma Kurdistanê bêtin û zêdetir gund vala bibin, zêdetir jîn û jiyar li wa gund û gundewara nemînîtin. Birêz we bi xwe jî got, yanî her du alî jî ti sînora nas nakin. Doh bû di bultenê de hevkarê me, peyamnêrê me çûbû gundê Hiror Li gel cotkara diaxivî yanî hêzên artêşa Tirkiyê sînor bo wan danîne. Li ser axa xwe bi xwe hêzek ji derve hatiye ji wan re dibêje derveyî filan sînorî divê hûn neçin. Sînor bo gundiyan hatine danîn ji aliyê hêzên artêşa Tirkiyê ve. Hikûmeta Herêma Kurdistan û hikûmeta Iraqê jî nikarin gelo. Sînorekî bo wan hêzên biyanî deynin? Rastî pêdivî bo her çi nebaye helwîstê hikûmeta ya ya federal an hikûmeta Iraqê ji vî evê evê heyê şerminane hindekê tundtir baye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî berdewam di beyanname û dibêjîn helwîstê xwe diyar diketin lê mixabin ne beyanname û ne daxwazêt bêjîn yêt Iraqê û ne îdane û gunehbarkirin rê li dengê top û tivenga negirtiye rastî û ev şere yê berdewam bîtin û berdewamiya evî şerî jî roj bo rojê karesatêt mezin yê li dîv xwe tînîtin û her çi tiştekê bi jiyane yê yê ji nav dibetin. Berhindê jî xwe mixabin ez dibêjim gerîlayê pkk jî heman berxord û teamul digel xelkê me dikir. Ne têlan biçine ser gundê xwe gelek gelek bêjîn zerera wa dikire ve rêgirî lê dikir rê dikirine ve weke nema her du teref xudanê di vê axê ne ew yê di biyanî an yê di xerîb emîn û û gundiyê di me ne li ser gundê dixwe ez gelek mixabinî mirov dibêjî tena. Gelekî spas birêz Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgeha Duhokê ji bajarê Duhokê mêvanê me bû zor spas.